Bînerên hêja hûn tev de dizanin ku di sala 1962 dan de ku hikûmeta rejîma Be'es ya berê di bin navê serjimêriya ku bi taybet ji bo parêzgeha Hesekê hatibû ragihandin, li bajarê Hesekê serjimêriyeke hate kirin. Di wê serjimêriya ku hate kirin di encamê de Kurd bi taybet hijmarek bi hezaran ji Kurd ji nasnameyê bêpar kirin di bin navên cuda de ku ji derv hatine. Bi xwe re jî bêguman êş û azar derkirin li herêmê. Niha jî wek hûn van dîmenan dibînin ku ev jî li gorî ew mersûmê ku ji aliyê hikûmeta Şamê ve ku bi taybet ji bo Kurdên yên mektûm, yên bê qeyd, yên bê nasname ku dizanin hijmara wan bi hezaran e, ev hatiye ragihandin îro Li bajarê Hesekê û li bajarê Dêrikê û Qamişlo navendên fermî hatine vekirin da ku ji niv de navê wan qeyd bikin wek ev dîmenê ku dibînin ji niv de navên wan tên qeydkirin da ku piştre nasname ya Sûriyê wergirin. Dayê tu çawa yî? Sax bi rebî. Tu hatiye çi? Wele zarokên mektûm in em dixwazin. Dixwazin nasnameyê. Hewiyê bigirin. Dixwazin bibin xwedî hewî û xwedî defter aîlî û ji bo zarokên xwe bisecilînin. Niha ev zerer te dît dema ku ew nasname ne bi te re bû? Yanî tu tadil te hat? Ma çawa yanî yanî zarokên me xweşik neçûn medresa, ne xweşik xwendin, ne tiştek ji wan re derdiket, nekarîbûn biçûana derkê bê hewî bûn û yanî tişkî wan hebin nikarin ser navê xwe bisecilînin her tişt tadeyî ma çawa. Hûn bê hewî bûn? Erê wala ne em bê hewîn bavê me û kalkê me û giş bê hewî apanê me em giş bê hewîn. We ti zerer dît? Çawa zerer gelkî jî li me hat. Hema ji ji alî xwendinê de ji alî ebsat mîsal şehada siwaqa bû yanî ji ber dernediket gelkî zehmetî hebû yanî. Niha dema ku kesek serdana vê navendê bike da ku ba nasnameyekê nû bigire ji xwe na bê nasname ye, çi jê re pêwîst e? Sened îqamê ji muxtar, şehadê terîfê ji muxtar û sûretê şexsî. Ev tenê haliyên pêwîst in. Ji xwe gok tiştî zêdetir jî hebin meselan wek fatorê kehrebê, fatorê avê, cila ê ê zaroka li medresê. Eqd zewacek wî bi, tiştekî kevin bi. Elmuhim ey îsbat tiştek wesîqe li cem wî hebe kar wa jî yanî tevlî ê dinê bike, tevlî ewraqê din.